Berxwedana Bendavê! Bijî berxwedana Bendavê! Bijî berxwedana Bendavê! Dilê me, canê me, Apo ye serokê me! Bi welat ez mirî me, dayê wela çirîn e, dayê wela çirîn e, wela çirîn e. Dayê wela çirîn e, dayê wela çirîn e. Ger tu welat rizgar bî, ava bike tu her der. Şev û rojê dinalim, ez ê janim bialim. Şev û rojê dinalim, ez ê janim bialim. Xew bi çavim nakevî, serniştê man bialim. Xew bi çavim nakevî, serniştê man bialim. Îro em ser bendava şehîda em hatine dewreyê dewreya xwe bikin vê derê. Ji xwe berî me jî niha hevalên me nîn ên tev çandê hatin vê derê ne klîp çêbûn, stran û govend çêbûn. Hevalên me nî ê ressam hatin vê derê hinek wêne çêkirin. Yanî bi rengekî xweşik ev wêne hatine resmandin. Ji xwe hûn zanin Şehadeta bavê Teyar jî li vê derê çêbû, ew jî weke şanogerekî bû. Ew jî kê li vê derê şehîd ket em wîna bi bîr tînin û em wek hunermend erkê me ye ku em di nav civaka xwe de bin, erkê me ye ku em kar û xebatên di nava gel de bikin. Ji xwe me her qafîle dihat jî kê yanî hevalê min ê çandê di nav de hebûn. Îro jî kê me xwest em wek navenda Girbawî em werin vê dekê em jî kê erkê xwe pêk bînin. Erkê xwe nî welatparêzî em li vê derê pêk bînin. Ji xwe li vê derê berxwedanî pir mezin tê kirin. Ev berxwedanî jî gihiştiye ke astekê ku bûye mînak di cîhanê de. Çawa ciyekî ku şer lê hebe, şehadet lê hebe, li wê derê govend û şano û wêne bên çêkirin. Di vir de jî bi rastî em kêfxweş dibin weke xebatên çand û hunerê ku li vê derê ev kar tê meşandin û em carekî dî soza xwe bi şehîda re nû dikin. Şehîdên me nî ê bendavê ketin em carekî dî soza xwe war nû dikin ku em ê li ser şopa wa bin heta bigihên azadiyê. Gotinê serokatî ji me re pir muhim û pir giring in. Wexta ku dibêje sê tiştê pîroz di civakê de hene, ew jî pêxember û rewşenbîr û hunermend in. Yanî di vir de jî bi rastî erkê me yê hunermenda pir giran dibe. Wextê ku serokatî vê gotinê dibêje em dibînin erkekî pir mezin li ser milên van van kesa ku di civakê de êdî êşa civaka xwe, xweşiya civaka xwe îro bi rengê şano, bi rengê muzîkê, bi rengê strana, bi rengê wêneyan gelek beşê hunerî hene. Ew tiştana tiştên pîroz in bi rastî. Zêdî du meh çêbûne xebatê çandê nesekinîne ji aliyê va çalakiya de. Yanî him stran hatin çêkirin. Wek Hunergeha Şehîd Welat stran pir bedew û xweşik derxistin. Stranên li vê derê ku li ser bendavê çêbûn heval hevalê me li vê derê stranek çêkirin, klîbek li vê derê çêkirin. Yanî bi rastî jî kê tiştekî pir xweşik û bedew e. Ku îro bê tirs û bê teredud ev karana li vê derê tê kirin her yek bi erkê xwe radibe yanî. Meh mehek pîroz e. Xweşiyê me, şahiyê me û her wiha jî kê komkujîn şehadetê ku çêbûne di vê mehê de. Ev meh meh ji me re meheke pîroz e. Ji xwe em hêvî dikin ev Newroz bibe Newroza serkeftina gelê me yê Bakur û Rojhilatê Sûrî û ji xwe wek dibê ev Newroz bibe Newroza serkeftinê, Newroza ku Rêber Apo di nava her çar dîwarê zindanê de fêzekî di nav me de jiyan bike. Ev pirsgirêka Sûrî çareser bibe. Em li hêviya Newrozê ne ku tiştekî wilo çê bibe û em bi hêvî ne û em zanin ku karê gihatî kirin.